taybet pêşberî we ne. Îro di bernameya me de endamê Komîteya Rêvebira PKK'ê Murat Qarayilan wê bi me re be. Heval bi xêr hatin bernameya me. Zor spas, hûn jî bi xêr hatin. Heval em dikevin 26emîn salvegera komploya navnetewî. Ji gêşedanên dawî jî diyar dibe ku wê îsal wê cuda be. Di vê derheqê de hûn dikarin çi bêjin? Ez destpêkê komploya 15 Sebatê, komploya navnetewî bi tundî şermezar dikim. Ev fedayên bi dirûşma hûn nikanin roja me tarî bikin tevayan di şexsî rêheval Xalid Oral û rêheval Rojbîn Ereb de bi bîr tînim. Li hember bîranînê wan serê xwe ditewînim. Wana li hember komployê bedena xwe kirin gilokê agir û wisa li hember komployê çawa mirov divê rawestê, çawa têkoşîn bide, bûn ronahî rê rabere me kirin û ew sekna wa fedayan li hemberî komplo bû çerçeva dijî komployê têkoşînkirinê. Ev 26 sal in li ser wî ruhî û bi war rêbazî li dij komploya navnetewî têkoşînek heye. Bêguman komployê navnetewî di aliyê hêzên hegemonîk e ku dixwazin heremê ji nû ve dîzayn bikin da hat pêşxistin. Wana xeta Kurdê azad, xeta pêşengtiya Rêber Apo de dihat temsîlkirin, li pêş xwe wekî asteng didîtin, ji bo berjewendiyê xwe wekî xeter didîtin. Wisa ev komploya meşandin bi şêwazê dervayî hiqûqê gerdûnî, bi şêwazekî bêbext û bêqanûn û bêehlaq Rêber Apo rivandin û radestî dewleta Tirkiyê kirin. Gor lêkolînên hatî kirin, ev komploya di pêşengtiya Amerîka de bi beşdarbûnên 34 dewletan pêk hatiye. Yanî hinekan destek kirî, hinekan hajî hebî, hinekan rê vekirî û hinek jî hîn aktîf beşdarê bûne. Wisa pêk hatiye. Bêguman armancê wan tunekirina xeta Rêber Apo û tevgera azadî bû. Ji xwe wana dibû vê demekî kurt de ev tevger vê tasfiye bibe ye. Ama di destpêkê sekna Rêber Apo ye li Îmralî ev 26 sal in tenê ne berxwedanî, sekneke dahiyane ve afirêner hatî pêşxistin û wek paradîgmakî nû li wir afirand û wisa bersiva komplo hat dayîn. Car din işte şehîdên qehreman fedekariya pir mezin raber kirin. Gerîlaya Azadiya Kurdistan, tevayî gelê me, gelê Kurdistanê ev 26 sal in ji bo azadiya Rêber Apo li dij komplo têkoşînê didin. Heya niha gelek fedayên vî welatî ji bo komplo şermezar bikin agir berdan canê xwe. Di serî de rêheval Viyan Soran û tevayî wa hevalan jî ez bi rêzdarî bi bîr tînim. Yanî gelê Kurd li dij komplo têkoşîneke pir bi wate bi israr da li dor Rêber Apo bû xelekek û wisa komplo vala hate derxistin. Yanî komplo hîro mirov nikane bê encam girt ji ber kî xeta Rêber Apo hîro ji her demekî bêtir xurt e. Hîn zêde fere bû, hîn zêde mezin bû. Va jî raber dike ku komplo encam negirtiye. Lê komplo hîn berdewam e. Yanî bi dawî nebûye. Ev erka jî anha li pêş me ye. Niha. 13 û 15 Sebatê heman demî salvegera sedemîn ya rabûna hereketa Şêx Seîd e. 100 sal tam temam dibe. Divê mirovê jî binirxînê. Jixwe ew jî rastî provokasyonê hat, wek komplok pêk hat. Yanî hîn xwe amade nekiribû derketine pêşê û hiştin ku zû wisa wekî dest pê bibe. Ji wî çaxê û heya niha 100 sal derbas bû. Têkoşîna azadiya gelê Kurd hîro hatî astekî ku li hember komployan û li hember hemû provokasyonan bi têkoşîn gihîştî astekî ye. Ez bi vê wesîlê di şexsî Şêx Seîd Efendî de hemû însanê me di wa rabûnê de şehîd ketî bi rêzdarî û bi hurmet bi bîr tînim. Li hember gelê Kurd di herêma Rojhilata Navîn de neheqî û heqsiziyek mezin pêk hat. Esas komploya mezin li Lozanê pêk hat. Yanî rixmî ku gelê Kurd di herêma Rojhilata Navîn gelê herî qedîm bû, xwedan dewlûbend bû, xwedan dîrok bû û rixmî ku soz dan ve ciyê gelê Kurd jî hebe, ema di Lozanê de Kurdistan hate çar parçe kirin û hate înkar kirin. Bi vî hawî bêbextiyak çêbû, bi vî hawî komplok pêk hat û ji wî çaxê heya niha ev têkoşîna azadiya gelê Kurd li hember komployan û li hember êrişên neyaran, li hember siyaseta tunekirin û înkarê berxwe dide ye û ev berxwedanê raber kir ki ev nêzbûna neheq in û li gelê Kurd heqaret in. Heqîqeteke vî gelî heye. Eger ku heqîqeteke xwe dîrokî, çandî tune biya, vê heya niha ev qas siyasetê qirkirinê encam bigirtayê. Çima encam negirt? Ji ber ku bingehekî xwe heye. Ji bona wê jî em hêvî dikin ev hêzên komploger, bi taybet ev hêzên li ser heremê serwer, hegemonîk ku tim hesabê xwe li ser heremê heyî, êdî ji va siyasetê li ser gelê Kurd dest berdin. Ango va siyasetê nasnekirin û înkarkirin û tunehesibandinê û rêbazên komploger dest jê berdin, uzra xwe ji gelê Kurd bixwazin û gelê Kurd ji bo ku wekî gelên herêmê li ser va axê azad bijî nebin asteng, rê pêşê negrin. Heval îsal li Kurdistan û derveyê welat diyar e gelê Kurd dixwaze komployê bi girseyî şermezar bike. Û heman demê de azadiya fîzîkî ya rêbera xwe bixwaze. Di vê derheqê de hûn dikarin çi bêjin? Niha 26emîn salvegera komplo roja 15 Sebatê gelê me wekî rojek reş pênase dike. Rêber Apo wekî roja qirkirinê şîrove kir. Çimku hem di hundir dîrokê de demê Şêx Seîd de hem demê Rêber Apo de êrişê qirkirinê pêşketin. Niha ji encamê têkoşînê heya niha hatî dayîn û Rêber Apo dixwaze hîsan ev roja reş bike rojeke derketinek nû, bike roja pêngava azadî, ango roja reş bike rojek xweş, rojek spî, rojeke nû ku tê de azadî çêbe. Rêber Apo niha amadekariya ku wisa dike ye û em bawer in di roja 15 Sebatê de vê di va çerçevê de bi bangekê pêngava ku amade kirî dest pê bike ye. Ev mijareke pir girîng e. Yanî gelê me jî ji xwe ev biqa sal e ji bo van rojê bikin rojeke. geş û xweşbûn û azadiyê têkoşînê dimeşînê ye. Ji bo wê divê hîsal bi taybet gelê me li dervayî welat, li hundirî welat hîn zêde beşdarî protestokirina komployê navnetewî bibe. Ji bo ku komplo bi temamî têk biçe, tune bibe û rêya azadiyê vebe. Rêber Apo va roje dixwaze bike roja destpêka pêngava nû. Pêngava nû pêngava azadiyê ye, pêngava çareseriyê ye. Divê gelê me jî va roje bi hêz beşdarî bibe û destê Rêber Apo hîn xurt bike. Bi taybet niha hate îlankirin me di çapemeniyê de bihîst li Strasbourgê hatî plankirine ku wisa mîtîngekî mezin çêbibe. Her sal gelê me li wa Strasbourgê di bin wa sermayê de wir pir sar e di va mehê de yanî dicive û protesto dike. Hîsal lazim e hîn bi girseyî her kes beşdarî bibe. Hem li hundir welat hem li dervayî welat em va panzî sebatê bikin roja zîrva ango lûtkaya berxwedanê bikin roja destpêka têkbirina komployê navnetewî bikin roja azadî, roja biratiya gelan û azadî û demokrasiyê. Ji bo vê her kes divê va panzî sebatê li pêş me wisa ji rêzê nêz nebe û hîn bi girseyî beşdar bibe û pêşwazî bike ji bo ku ev roja bi rastî bibe destpêkeke nû. Heval daxuyaniyên tevgera we de jî hat diyarkirin ku bijareyên wê cuda hene. Gelo hûn dikarin wa bijareya hinekî vekin ji bo we? Erê niha berê jî me jî carê qal kir û hinek hevalê me rêvebiriya me jî qal kirin. Bijareyê me bêguman niha ji her demekî bêtir hene. Çi ne ev? Beriya hemû tiştî dewleta Tirkiyê ji bo me tasfiye bike û me ji dewrê derxê ev 10 sal in dij me şerekî pir berfereh meşand. Di encamê de belkî gelek cî dagir kirin me bedel da ama nikabûne em tasfiye bikirina. Me sengerê xwe û hêza xwe parast. Şerê li dijî DAIŞ'ê de di herêma Rojhilata Navîn de Kurd derketin pêş. Hîro destê Kurdan hîn xurt e. İşte ev pêvajoyê nû ku bi rê ketî wekî destpêk li Fîlîstînê, dûra Lubnan û piştre jî li Sûriyê wisa hilweşandina rejîma Be'sê çêbû, vayê bi xwe re serdemekî nû pêş xist di heremê de, yanî tenê ne di Sûriyê de, tevayî heremê de serdemekî nû pêş xist. Di va serdemî nû de diyar e dîzaynekî nû di rojevê de ye. Ê di vir de bijarên me wek tevger hîn xurt bûn. Çunku cûr be cûr stratejî li ser heremê hene, alî hene. Em jî aliyakin. Em tenê ne wisa rêxistinekî yek beşîne ya jî yek welatin. Em îro di astî heremê de rêxistinekin yanî em rêxistineke heremî ne. Ji bona wê bijarê me hîn zêde çêbûn. Yanî ê berê ji me dûr disekînîn, dûr diriviyan niha tên dixwazin me re têkilî çêkin, derfetan vekin, mecalan çêkin. Yanî wisa di halî siyasî, polîtîk, dîplomatîk de derfetê me niha baştir in. Yanî heye. Em vê naxwazin wisa pir biwermînin ji ber em pala xwe nadin derva. Em pala xwe didin xwe, didin hêzî xwe yî zatî. Feqet ev jî derfeteke tabî niha ser heremê hêzên ku stratejî dimeşîn hene, têkoşîn dikin hene û di va çarçevê de em jî aliyakin ve derfetên polîtîk hîn zêde bûne. Vê yek mirokanê bêje. Yê duyem. Ev 3-4 salê dawî di warî taktîk de pir guhertin û nûbûn di tevgera me de çêbû. Yanî taktîk vekirin pêş ket. Berê şerê me tenê li ser erdê bû. Mewzî bile me çê nedikirin. Gerîlaya işte wek gerok e, tev her rê li ciyakî ye, wisa şerê me li ser erdê bû. Ema me va şero xist bin erdê. Şerê bin erd. Dûra işte bi hewldanên ciwanên Kurd va tevgerê însanê herî zekî beşdarî tevgera me dibin di Kurdistanê de. Bi hewldanê wa hevalan û bi kedeke demdirêj ne hewce ez gî vekim, di warî teknolojîk de jî pêşveçûnê nû me çêkirin. Yanî dewleta Tirkiyê îmkaniyê NATO ji wan re peyda kirî, işte bi teknîka ev balafirên keşfê û ê bi çek û ê bêçek wisa xwest hevsengiya şer biguherînê. Û vê rastî di şer de rolek xwe jî bû. Ama me hîro li hemberî wê me teknîk pêş xist. Aniha wa balafirên keşfê ku çêkirî û ne hewce ez nav bibêjim, pir metha wan kirî niha wana gî bûne çop. Çima êdî li dij me nika bixebitin. Niha li dij me yek tenê dixebite, ew ê hîn zêde difirê hewa, bilind difirê, ew tenê dikanê bixebite, êdî nidî ne di dewrê de ne. Wisa ji xwe re belkî bifiroşin ev dewletê ha jê tune ne, nizanin, bifiroşin wan, ne xwe vê gî di çopê de, gî di depoyan de bimîne. Û em niha li hember wê jî di hewldanê de ne û em ê di demekî nêz de li hember wê jî çare pêş bixîne. Wisa ev çîroka balafirên keşfê ku ji hewaden xelkê îmha bike û qetlîama çêke em ê bi dawî bikine. Va ne tiştekî wisa ji rêzê ye. Ya din jî yanî teknolojîk derfetê me çêbû ku dî em jî dûr da li dijmin xin. Çimku dijmin bi balafiran ji Enqerê balafiran dişînê me. Em jî erdê de tenê bi mesafê 100 mîtrokî de dixwazin vê re şer bikin. Vaye hevsengî xerab kir. Niha me jî derfetê ku em jî dûr da lêxin ava kirin. Va derfeta dest me de heye, ne hewce ez zêde vekim. Berê jî me li ser axifî. Yanî me hin taktîk kûranî û vekirin, hin teknîk pêşveçûn çêkir we li ser vî hînî em gihîştin doktorîna şer a nû. Em bawer dikin doktorîna şer a nû em gihîştêkî em ê pê biçin serkeftinê ye. Va jî ji bo me derfetek ne ji rêzê ye. Yanî wisa derfetê me hene ku em têkoşînê hîn zêde xurt bikin û wek pengavê nû bi rê bixînin. Derfetên ku em qal dikin ên wisa ê hem siyasî hem leşkerî, taktîkî û teknîkî ne. Heval ve axaftina xwe da qal kir Rêber Apo dixwaze 15 Sibatê bike pêngavekî nû. Ev pêngav çi ye, çawa ye? Gelo hûn dikarin ji bo me vekin? Baş e. Niha berê hemû tiştî tabî gihîştina vî astî ji encamê kedekê ye. Keda Rêber Apo bi xwe ne yanî a pir bi wate dayî. Me gelek şehîd dan, me gelek bedel da. Qehremanê şehîdên me, fedekariyê gelê me yanî astek ava kir. Ji encamê wî astî dewleta Tirkî mecbûr ma serî car dîn li Rêber Apo xê. Wekî hûn dizanin berê jî Rêber Apo wek mihatab dewleta Tirkiyê nas kiribû. Lê hema dî tecrîtek û îzolasyoneke giran kir û xwest her tiştî bide derva. Lê pêşveçûnê çêbî car dîn zemîn ava kir ku seril Rêber Apo xin. Rêber Apo jî ji xwe berê de yanî hîna di 93yan û vir de xwedan nêrînê ku pêwîst e. Yekîtiya gelê Kurd û Tirk çêbibe. Ango nindirî sînorê Mîsakî Mîllî de ji bo yekîtiya gelê Kurd û Tirk hîn di salê 1919 de îtîfaqek hebû. Li ser wê îtîfaqê esas komar hate avakirin. Ema piştre işte ew peymana Lozanê me qal kirî, piştî wê dewleta Tirkiyê lê xwedî derneket. Got ez tenê heme, Kurd înkar kirin û wisa ew pê qonaxa qirkirinê li Kurdistanê ket meyretê. Niha Rêber Apo jî dibêje em yanî divê vê sererast bikin, li ser îtîfaqê Tirk û Kurd em hene çareserî pêş bixînin. Demê ku işte serokê MHP Devlet Bahçelî di parlamento de axifî got bira Ocalan were parlamento û biaxife işte gor zimanê wî gotî yanî bira çek berde û rêxistina xwe fes bike tiştê wisa gotin. Va derketinekî dewletê bû. Ji xwe dû re me fêm kir ku li Îmralê jî wisa hinek heyetên dewletê çûne hevdîtinê ye jî. Seroketî dixwaze vê binirxîne yanî wisa vê wisa bike gaveke nû. Di va çarçevê de wedî heyeta HDP çêbû ev du car in çûne Îmralê hatin. Cardîn heyetê rastî bi kedekê wisa li ser partiyên dindirî parlamento de geriyan, zêndanên de hinek kes ziyaret kirin. Yanî kedeke hêja dan. Ji encamê wan hemiyan em dibînin giştî de Wisa nêrînekî erênî heye. Yanî xelk dî fêm dike ku divê çareseriya pêş bikeve. Yanî wisa ewekî erênî, tablokî erênî diyar dibe. Feqet desthilat ango hikûmet di va derheqê de wisa seknê xwe ne zelal e. Bi esasî we dît Serok Komar Recep Tayyip Erdogan çend cara axifî got em li pişt banga Bahçelî ne. Wisa got lê belê di pratîkê de ango meyretê de tam berovacî wê dike. Yanî ne ji bona wisa serdemek nû pêş bikeve, wisa wekî hatî gotin ji te aşîtî çêbe, yanî aştî navber Kurd û Tirk de çêbe. Di wir de gerek mirovê jî bibîne demek şerek heye, berê şer înkar dikirin, demek şerek heye ku aştî pêwîst e. Her kes wisa dibêje. Tayyip Erdogan bi xwe jî dibê aştî ve her kes jê îstîfade bike. Ê baş e. Ma ne lazim e ziman jî gorî aştiyê be. Ê kiryar gorî aştiyê bin. Feqet vana kî berovacî ne. Çawa? Niha mesela ji hudûdê Bakurê Kurdistan ango ê Tirkiyê Cerablus de heya Tebqayê cepakê ye li dij Kurdan dewleta Tirkiyê ev tam du meh in hemû teknîkê xwe bi kar tîne. Yani ev teyre wiqas dişixulin va gî çi dibin gî kîsî va miletî diçin. Kîsî kedkaran diçe. Yanî wir hem şerekî dike, li wir aslında ne mesele tenê bendava Tişrîn e. Seran bi ser eniya ke we di wî enî de şer heye. Îcar de qeyûm, siyasetê qeyûmê. Yanî êrişek ser îrada vî gelî ye. Ya tu gel re dibê em aştî çêkin, em xwe bipêçin, bikin yek. Ema îrade bin pêk dikiye. Ê her ro operasyonên girtinê çêdibin. Ê li ser me ji xwe em nahezibîn. Her ro bombardıman heye. Na her ro li ser me bombardıman heye. Êriş heye. Û quwetê me û êwan li gelek cî mesafe 200 mîtro, 300 mîtro da. Niha şerê ye. Her roj em jî davên wan ew jî davên me. Rixmî zivistan e ev şerahî nesekinî. Yani di va hemiyan de wisa sistbûn li aliyakî geşbûn çêbiye. Ji bona vê mirov dikane vî bibêje yani AKP hîn biryarê xwe nedayî. Siyaseta xwe berê a qirkirinê, a kujeriyê, a şidetê berdewam dike. Ji xwe tenê dibêje bila PKK dev ji çeka berde û wekî din behsa tu tiştî nake. Erê yani lê bes ev ne pirsgirêka me ye, ev pirsgirêka wan e. Yani çawa ya ew kesê ku bang kirin gotin bira Ocalan were parlamento biaxivê, ew na dibe yani hewl bidin ku gav bên avêtin. Yani diyar e bo Devlet Bahçeli bi serî xwe ev banga nekir. Li pişt wî dewlet heye an jî baskekî dewletê heye em bo xwe sê tam nizanin. Feqet ne tenî xwe ye dewlet e û herî kêm baskek e. Yani wana hîro gorî bangê xwe ku tev bigerin belkû pêşî pêvajo vebe nexwe wisa nabe yani tiştî niha desthilata AKP dike ne yê aştiye yê şer e. Yani beriya hemû tiştî mesela ziman gerek bê guhertin. Yani civaka Kurd heyana pir caran hatiye xapandine. Li hemberî siyasetê dewleta Tirkiyeyê bêbawerî xwe heye. Beriya hemû tiştî lazim e bawerî bê çêkirin. Hinek gavên baweriyê ava bike bên avêtin. Yani ev ziman, ev kiryar, ev hewldan ger nên guhertin tu pêvajo rê nakeve. Na erê wek te got rayedarê AKP herî dawî işte cardîn Ömer Çelik berdevkê AKP jî axifî hinek tişt gotin û dibêjin bira Ocalan bangê çekberdanê bike. Bang kir em bên. Ê tenê bi bangkirinê ev îşa naqede. Em tevgereke bi deh hezaran hêzê xwe yî çekdarî heye. Û ev çekdarna ne çekdarê ku bi peran hatine mirov meeşê wan qut kir bê herin mala xwe. Ev çekdarên îdeolojîk in. Yanî bawermend in. Bawerî xwe hene. Fedayî ne. Ger ku heta ew kesê ku va îdeolojiya çêkirî ango Rêber Apo bi xwe nekeve meyretê, bi va hevalan re neaxifê, tenê bangekî bi vîdeo nabe, berdayîm neaxifê, vê çawa îqna bibin çek berdin. Yani ez jî niha berpirsyarekî va tevgerê me û ez bi gerîla re mijûl im, ez jî gerîla kim. Navê niha ez bang kim bêm çek berdin. Û ez nabêjim jî. Na hîro li Zapê di mesafê 200 mîtroyî de leşkerî dewleta Tirkiye û hevalê me di hev re şer dane. Ez ê çawa wan re bêjim çek berdin? Tu maf ez xwe de nabînim di va derheqê de. Yani pêwîst e Rêber Apo di meyretê kevê. Û vê jî ez bêjim yani biryarê çekberdanê hewceyê xwe bi biryaran heye, biryarê kongre heye mesela. Divê ki kongra PKK top bibe û va biryarek wisa bigire. Vana heme kî kanê bike? Rêber Apo kanê bike. Rêber Apo kanê bange kongreke, kongre top bibe, bi kongre re biaxife, ku bi xwe fîzîkî ne jî lê ne yek car pir caran lazim biaxife. Ev ne mesela kî ji rêzê ye. Yani we dît niha mesela herî dawê fedayên herî dawê Asya Elî û Rojger Hêlîn her kesî dît bi kameran hat xuyakirin çawa bi bîr û baweriyak mezin, çawa bi bistebûnek. Çawa bi hezkirinek wek diçe dîlanê çawa wa çalekiya kirin. Însanên wisa xwedan seknek wisa tu nikanî tenê bi bangekê îkna bikî. Yani îdeolojîk, felsefîk girêdaniya kê, baweriya kê ye. Ji bona wê yani hevalên me fedayên va tevgerê heya ku Serok Apo azad nebe qenaet wan re çê nabe ku çek berd. Na mesela pir kes qal dike yani wisa dî zimanê her kesî fêr biye tecrîd dibê bira tecrîd rabe. Heval niha tecrîd êdî neçare tecrîd rakirin. Dibe Rêber Apo azad bibe. Êdî ev qonaxa hatiye. Yani azad bibe ji bo ku ev pêvajoya bi rê bikeve. Dervayî Rêber Apo em tu kesek nikanin wisa va karî bikin. Ango kongre top bikin, ango va hevana gî îqna bikin, wana razî bikin ku heta wekî dibêjin rastî çek pê berdan. Berê divê Rêber Apo azad be û li ciyakî bi şêwazekî azad, serbest bi rê teknîk dibe, bi cûr be cûr rêbazan dibe, bi rê heyetan dibe, yanî li ser rawestê. Wisa pêvajokî îqnaye pêwîst e. Vî jî ancak Rêber Apo kanê bike. Nexwe di zîndanê Îmralê de bin va tecrîdê de tiştekî wisa ne mimkûn e bibe. Yanî bangeke sembolîk hêja ye bêguman. Destpêkek e. Ew pir girîng e. Ama piştî wê jî dibe têxe meyretê. Vê jî ew bi xwe konê bike. Niha yek jî mesela destpêk agirbesek pêwîst e. Yani heta agirbes nebe niha em ê li vir çawa mijarê çekberdanê têxin rojevê. Her roj çek tê bikaranîn û em di sayî çek de xwe diparêzin. Nexwe divê berê zemîn bê avakirin. Ê zemîn çawa bê avakirin? Berê agirbeseke dualî bibe. Ê piştre işte ziman bêne ew kirin, guhertin. Zimanê aştî bi rê keve. Wisa xebatî îkna bê meşandin. Wisa qenaet çêbibe. Bi rastî wî çaxê em ne aşiqê çek in. Em aşiqê azadê ne. Aşiqê azadî û demokrasiyê ne, jiyaneke wekhev in. Em bo vê heyatê xwe datîne holê ye. Eger ku evana pêk bên, we çaxê çek çi wetayê xwe namîne bêguman. Ji bona wê yekê lazim e her kes va mijarê de dorxe nêz bibe yanî rast nêz bibe. Yanî wisa bi zext, wisa bi tehdît va pêvajo nabe, bi zimanekî wisa nabe. Em li pişt Rêber Apo ne. Û em stratejîk nêz dibin. Wisa em taktîk nêz nabin. Ev nabe yek yanî wisa işte ve çend rey em ê bigirine, çend hezar ray ya jî çend milyon ray ve werin an herin gorî wê binêre û helwest raberkê. Ev ne tiştekî wisa ye. Ev tiştekî ji bo gelan hîn bi qîmet e. Hîn hêja ye. Mijarek stratejîk e. Ji bo vê gerek li Tirkiyê rastî serok hebe yanî rêber hebe, lîder hebe. Ê me heye, Rêber Apo ye. Divê li hember jî hebe. Yanî deynê orte û we meselê çareser bike. Ev ne meselekî tenê 50 salî ye. Yanî mesele tenê ne ê PKK û dewleta Tirkiye. Em berdewama Şêx Seîd in. Em berdewama Seyid Rizan in. Em berdewama Rindexana Elî Yunus in. Em berdewama Biroyê Heskî Têlî ne. Ev doza dozekî sedsalî ye. Zaten ku mirov qoç kirî nehesibîne ji ber piştî wê wisa hinekî çareseriya çêbû li hev hatin di meclîsê de yanî ku destpêka hereketa Şêx Seîd bihesibîne tam niha em di sedsaliya wê de ne. Em dixwazin doza 100 salî bi bingehîn çareser bikin. Va jî çi ye? İttifaqa Türk û Kurd e. Va meselake ne taktîk e, stratejîk e. Em di vê astî de nêz dibin. Yani eger ku aliyê. Dewleta Tirkiyê, hikûmeta Tirkiyê jî bi heman nêzbûne va pêvajoyî pêş bixîne, em bawer in ku vê çareseriya ke mayînde çêbe û çaxê ve serdemekî nû di Tirkiyê de pêş bikeve ye. Ama ji bo vê divê va helwestna bêne guhertin weke me got. Yanî em di aliyê xwe de zelal in, ê li hember me dibe xwe zelal bikin. Nêv xwe de hewce bikin, nîqaş bikin, xwe zelal bikin. Yanî wisa nabe hem şer geş bike hem jî bêje ka were aştî pêş bixîne. Şer û aştî bi hev re nabe. Yanî ya şer ya aştî. Dibe qerarê dewleta Tirkiyê bide. Hevala pêvajoya ku Rêber Apo dixwaze pêş bixîne, wateya xwe ji bo gelê Kurd tê fêmkirin. Ji wateya xwe ji bo gelên Tirkiyê û gelên Rojhilata Navîn çi ye? Rêber Apo niha li ser formulasyonekî nû radiwestê ye. Yanî wisa ne çareseriyake klasîk, bi rêbazekî nû wisa li ser hîmê demokratîkbûnê, wekheviyê, avakirina civaka demokratîk û têkiliyê civakê û dewletê nûkirin Li ser va hîmî wisa yanî xwecihîbûn wisa dayîna pêş yanî hinek wisa li ser rêbazina nû ê demokratîkkirinê radiwestê. Demokratîkbûyîn avakirina civaka demokratîk, pêşxistina têkilê demokratîk, Wisa civaka demokratîk û dewlet çawa bi hev re bê, yanî li ser va çarçevê radiwestê ye. Hîn hûrguliyê wê em heme nizanin, belku di daxuyaniyê de zaten vê eşkere bike. Ema projek nû ye û va ne ji bona gelê Kurd wek te got. Rast e gelê Kurd ji bin kêra qirkirinê xelas dibe, êdî tê naskirin, wek heviyak çêdibe. Feqet ji bo gelê Tirkiyê jî demokratîkbûn çêdibe û ji bo gelên herêmê yanî ev serdemek nû ye. Çunka heman tişt mesela li Sûriyê, li Îran, li Iraq, li her derê pêş keve. Bi esasen yanî wî çaxê Tirkî wisa Di herêmê de dibe navendek ne wek niha navendekî tehdît û gefan. Dibe navendeke azadî û demokrasiyê û û wisa lihevhatina gelan, wisa lihevhatina heme ol û bîr û baweriyan Yanî her kesî dixe hundirî xwe, Elewiyan, Xiristiyanan, Êzidiyan, Tirk, Kurd, Ereb, Asûrî, Sûriyan ev projeyên Rêber Apo her kesekî dixe hundirî xwe. Û bêguman çînê kedkar esas digire. Yanî ji bona wê wek pêngaveke demokratîkbûnê ye. Û ger ku ev pêngav bi vê çarçeve pêş bikeve, vê her kesek jê îstifade bike. Gelê Tirk, Kurd ê herêmê heme serdemek nû dixwaze pêş bixîne. Yanî gelê herêmê êdî ji şer westiyan, bes e xûn meşiya. Li hev, heme li hev werin. Û di hundirî dîrokê de gelê herêma Rojhilata Navîn bi hev re bi şêwazekî aştiyane jiyan bûne jî. Yanî nimûneyê xwe di hundirî dîrokê de heye, veşartiye di dîrokê de. Hîro miro serdemî bike û wisa bi hişmendiyake nû nêz be. Mesele hişmendî ye. Hişmendî, zîhniyet. Ne ez te bixînim te bin ew ê xwe kim, hîmaya xwe kim, te nas nekim, bin pêk bikim. Ne. Hev re hurmet raber kirin, wisa yek bûn, wisa mezin bûn, wisa bilind bûn. Ev vê çi bike? Vê bi xwe re yanî stêrka Tirkiyê jî bibirqîne ye di herêma Rojhilata Navîn de. Va yanî ew e ke pêngavekî demokrasîbûn e. Ji bona wê pêwîst e heme derdorê Tirkiyê bi taybet ê heme herêmê ama ê Tirkiyê gî piştewanî va. Pêngavê re bikin, beşdarî bibin. Mesela gelê me yê Elewî, ê heme çînên kedkar, ê çep, sosyalîst, tevgerên demokratîk, ê muxalefeta dayîk wekî CHP, vana heme dibe ji bo va pêngavê piştewan bin. Wisa ne temaşevan bin ya jî cîb cîb asteng bin. Na vir da Berjewendiya her kesî heye. Dixwaze yanî Tirkiye bibe ciyakî nû. Nûbinek çêbike. Ji bona wê girîng e û em hêvî dikin ku hemî derdor vê fêm bikin û wisa beşdarî bin. Mesela gelê Kurd da Ev hişyariya heye. Nimûne li Amedê me dît 400 û tiştek sazî û partî gibi hev re daxuyanî dan. İşte niha li Amedê ya ew platformekî Amedê heye î wekî piştewanê û parastinê ye. Çûn Enqerê wan jî hevdîtin kirin. Tiştên hêja ne yanî dibe her kesek di haliyê xwe de piştewanê bike ku bi rastî qonaxekî wisa bi ser bikeve. Heval şerê Tişrînê ew du mehe berdewam dike. Ew mehekî ye jî gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî diçin bendavê û nobet digirin. We berê jî gotibû yanî di derheqê wê şerê de we hinek nirxandin kiribû. Lê belê ez dixwazim îro yanî îro rewş çawa xuya dike ew şer çawa xuya dike ez wê bipirsim. Bêguman em ji derva de bi rê çapemenî dişopînin. Ji xwe heme tişt didin çapemenî. Ev rêbaz jî rêbazekî baş e. Ez destpêkê ev berxwedanê hîro li derdorê bendava Tişrînê, Qereqoza, Derhafir, bi seranserî wisa eniyê de ev berxwedanî tê meşandin pir hêja dibînim. Çawa yanî vaya îradebûna gelan tînê ziman. Li wir gelan bi hev re îtîfaqa kirî li ser hîmê demokratîk netewe gelê Kurd, Ereb, Asurî, Suryan û hêzek ava kirine Qesede yanî ev îradebûna Qesedê raber dike. Ji bona wê pir hêja ye û va berxwedana bê guman bi bedel tê meşandine. Ez destpêkê hemû şehîdên di va berxwedanê pîroza çêbî bi hurmet û bi rêzdarî bi bîr tînim. Bi taybet weke we jî got ev nêzî meheke gel jî bi şêwazekî beşdarê bû. Ev pir tiştekî bedew e û ez gelê me yî Bakur û Rojhilatî Sûrê heme ji bo vê silav dikim û tevayî şehîdên me sivîl ê ji gel ez barim 24 in di şexsî bavê teyar de hemiyan bi hurmet bi rêzdarî bi bîr tînim. Tiştî wana li wir kirî tiştekî pir bi hêja û bi rûmet e. Berê yanî digotin ya şerê gelî şorişgerî ma demê wî ye vê çawa bibe? İşte nimûne. Yanî modela şerê gelî şorişgerî xelkê me yî Kurd û Ereb û Asûr û Suryan li wir raber kirin. Ango şervan şer dike, rola xwe dilîze. Gel jî bi çalakiyê xwe piştewaniyê dike û ew jî vê rê ye. İşte şerê gelî şorişgerî ew e. Yanî ji gel ê kanin şer bike elbet şer dikin ama gel bi rêbazê xwe beşdarî şer dibe. Bi berxwedanê xwe sivîl, bi xebatê xwe, bi bi warî lojîstîk, warî piştewanî, bi her warî de beşdarî dibe. Yanî Wisa wek modelekî şerê gelî şorişgerî li wir diyar dibe. Ji bo wê bi rastî nimûnake girîng e. Yanî mirov çiqasa teqdîr bike di cî de ye û di civakê de însanê hunermend di serî de işte bavê te kesekî pir hêja bû, me jî nas dikir. Yanî keça wî hevala Amara jî destpêkê wisa hinek agahî kêm hatin. Dû re agahiyê temam hatin, ew jî kesek di şert û mercê şer de bi helwestek berxwedanî niha di zîndanê de jî berdewam dike ye. Yanî di vê de jî rola bavê te her tavî zêde heye. Însanekî xwedan ked û wisa helwest bû, ji xwe bi daxuyaniyê xwe, bi axifandinê xwe li wir raber kir. Ê wekî din gelek siyasetmedar, gelek hunermend, ê ciwan, ê hêja beşdarî vê bûn û şehîd çêbûn. Şehadetên pir hêja ne. Li wir yanî gelê me helwestek raber kir. Bi taybet ew hevala jin ku ji dil da dibêje em ji mirinê mezintir in, ne gotinekî ji rêzê ye, hevokek pir girîng û dîrokî ye. Diyar dibe û ji dil da vê tînê ziman, ev pir tişekî girîng e. Yanî eger ku civakek bi va helwestê nêz bibe, vê teqez xwe azad bike ye. Teqez vê ev berxwedanê wan bi ser bikeve ye. Yanî hem şervanan û hem jî gel va helwestê niha li wir raber dikin bi vî hewayî mirov dikane şîrove bike. Ê niha wekî we got min beriya vê qederekî bû yanî dehî Çile de bi ANF'ê re roportajek kir. Min di wir de got ku yanî performansî ev hêzana ne gorî ê Qesedê ne. Em eskerî hinek fehm dikin û çavdêrê me heye. Yanî performansî Qesedê hîn bilindtir e. Ve dikane xwe biparêze û erkê xwe pêk bîne astekî wisa berê di pratîkê xwe de îspat kiriye. Ji bona wê me got vê ewna têk biçine, nikarin bi ser kevine. Yanî dewleta Tirkî wisa bi piştewanî balafirên şer û ê keşfê sîhayan ê bi piştewaniyê îstixbarat û işte teknîkî û tang û wekî amûrên zirxlî û beşdarbûna hêzên taybet ê Tirkiyê û bi va çetayê ku navê hatî lêkirin SEMAO bi va nikanê bi ser bikevê. Vê têk biçe me got. Gotinê me îspat bû. Têk çûn yanî esas dewleta Tirkî belkî yanî fermî qebûl neke feqet li Qereqozaq li Tişrîn li Derhafir dewleta Tirkiyê li hemberî îrada Qesedê têk çû. Heqet vaye. Heqetê şer vê raber dike. Wan dixwast ku wa derê dagir bikin. Û wisa Kobanê dibin tehdîdê dorpêçê kin. Li wir esas tiştê tê kirin ne tenê parastina bendavê ye. Rast e bendavê jî wata xwe heye ema esas parastina heremê ye, parastina Kobanê ye. Çünkü dewleta Türk dixwaze di bin navê işte Tirba Şah Süleyman li wir e, bin navê ev bendav e, ez ê werim wir e, bi esas riyan digire, pire digire. Û wisa yanî dixwaze Kobanê di pişt re dorpêçekê. Ji bona wê ev berxwedanê wa şervanên hêja û berxwedanên gelê bi rûmet bi rastî pir bi wate û serkeftî ye, em wana hemiyan car dîn pîroz dikin. Têkiliyê di navbera HTŞ û Tirkî bi giştî hûn dikarin çi bêjin? Niha mirov dikane gelek tişt bêje ema ne hewce ye. Hemû hûrgiliyan kevê mirov. Sûrî di herêmê de di ciyakî pir girîng de cî digire. Wisa hêzên ku wexta herêmê dîzayn dikin, berê Sûrî dîzayn dikin, wisa dîzayna herêmekî ava dikin. Niha jî li ser Sûrî hesab hene. Tirkî Sûriyê wek bermaya Osmanî dibîne. Yanî wekî ê xwe dibîne. Ji xwe hema gotin Heleb Tirk e. Qismekî Sûriyê dindir mîsaqî mîlî de dibînin û wek aîd xwe dibînin. Yanî hesabê dewleta Tirkiyê li ser Sûriyê heye. Lê belê Tirkiyê ji bo va hesabî SMO ji bo xwe tevger kir. Îşte ew hikûmeteke demkî ava kirin, ew hikûmet pala xwe dida Tirkiyê. Feqet baskê Tirkiyê bi ser neket. HTŞ çû desthilat girt û hêzên navdewletî. Di pişt HTŞê de sekinî ji bona wê ew amadekariyê Tirkiyê mirokane bê li vala çû. Yek jî Tirkiyê planlama jî şaş kir. Çawa? HTŞê berê xwe da Şamê Tirkiyê jî quwetê hêzê bi Tirkiyê de girê dayî berê xwe da heremê rêvebiriya xweser. Yanî wan got em ê rêvebiriya xweser hemû dagir bikin. Nikabûn işte di bendava Tişrîn û di Qereqozok de xetimî. Ev du mehan li wir sekinîne nikarin pêş de herin. Ji bo wê planê wan di Sûriyê de bi esasî bi ser neket. Feqet dema dîtin bi ser neket hema xwe avêtin Heteşê û işte Ehmed El Şara û yanî wan re jî tekîlê xwe hebûn yanî heye. Ama hêzê xwe jî cuda ava kir û hêzê xwe bi wisa xwest entegre bike bi Heteşê re û navberê wan her çê dikin û yanî Tirkiye wisa wek Sûriye dixwaze dî wek eyaletek xwe bigire dest. Hewldanê xwe wisa ye. Li hemberî vê Îsraîl Sûriye ji bo ewlekarî xwe pir girîng dibîne. Ji xwe ev proja li ser vî hîmî hatiye erêkirine. Ji bona wê yanî hesabê Îsraîl jî li ser Sûriyê heye. Sûriya ke çawa be? Ew jî li ser vê radiwestê. Ê li aliyê din dewletên Ereb hene. Di serî de Siûdî Erebistan. Çunku tiştekî ku li Sûriyê bibe, meselan pêlekî li Sûriyê pêş bikeve heme Ereban jî bandor dike. Yani ev dewletê dike li Sûriyê nû ava bibe dike li ser çi esasî be? Mesela li ser hişmendiyakî selefî û cîhatîst be ye. Dikê çawa be ye, dikê yanî ji bo dewletên Ereb bi taybet ji bo Siûdî pir girîng e. Ewna jî dixwazin di haliyê xwe de li ser Sûrê kontrolekî pêş bixînin. Yanî mirov dikane bêje nava hêzan de niha ew e kê ye, gengeşiya kê ye. Rast e Îran jî hebû feqet Îran li wir mirov dikane bê têk çû yanî paş ket. Lê belê li ser heme heremê bêguman hesabê dewletê Îranê jî heye ji wê dest ber nedayê û ez ne bawerim dest berdê. Feqet anha li ser Sûriyê va hêz na wisa ew ê dane. Di hev re di wek xerezê dane. Niha di vir de Ehmed El Şera vê çi bike ye? Ev girîng e. Ji xwe her kes bo şexsî niha meraq dike. Yanî tê zanibûn ev berê kadrokî El Qaîdê bû. Ser hişmendiya selefî hatibû perwerdekirin. Lê belê demekî û vir de dibêje min xwe guhertiye. Niha her kes meraq dike vê çiqas rastî xwe biguhere an neguhere. Yek vî halî de li ser meraqê. Ê halî dîn de yanî vê çiqas bibe îrade ye. Serok niha xwe wek serok îlan kirine beriya vê çend rojan. Ê serokekî welatekî nabe bi îstixbaratî welatekî cîran de bê girêdan. Vê bayê çiqas qebûl bike an neke. Yanî Ehmed El Şera bi navê xwe yî nû vê çiqasa bi rastî bibe îrada ke û yek jî çiqasa va gotinê xwe dibêje xwedî derkeve an dernekeve gorî diyar dibe her kes di meraqê de şik û guman hene. Tirkî niha va bangkirinê dixwaze wisa hîmaya xwe hîn xurttir bike. Û ez vê jî bêjim teqez vê Tirkî li hemberî Qesedê, li hemberî rêvebiriya xwesera demokratîk îtîfaqeke vê re çêke. Ew jî vê qebûl bike. Yanî vê bêje em tev kar bikin. Feqet tavî pratîkê de çiqas vê wê pêk bîne pêk neyne ew cuda ye. Ango Tirkî bi esas dixwaze bi destî HTŞ'ê şerekî Qesedê re veke û Qesedê tasfiye bike. Armancê Tirkî va ye. Yanî hindir Sûriyê de şer bike. Mêzeke mesela Tirkî şer hindir Sûriyê de nesekinandî. Ma ne HTŞ'ê îlan kir got lazim e her kes şer bisekîne. Ê va Tirkiyê nesekinand. Semao nesekinand. Hem nesekin û hem jî çûn Şamê gotin em jî bi te re ne. Xwe fes jî nekirin. Ma ne got xwe fes bikin. Yanî xwe diparêzine. Aslında dixwazin Ahmet El Şer'a wisa di bin bandorekin lê gor wî jî tev negerin. Mesela ew hêzên sema hîn jî gorî xwe tev digerin. Yanî di navber wan de vê çiqasa nakokî peyda bibin an nebin va jî ne diyar e. Ango hinekî qedera HTŞ'ê û Ahmet El Şer'a di demekî nêz de gor min vê diyar bibe ye. Yanî ew tecrübê xwe kêm in. Wisa Sûriyê hemû nikarin hemil bikin. Bi tenî xwe wisa bêjin em rêve bibin vê tengasî jiyan bikin. Tek çara wan tiştê ez dibînim ev e. Yanî bi Rêveberiya Xweser e Demokratîk a Sûriyê re îtîfaq bikin, bi diyalog meseleyê xwe çareser bikin. Car din xelkê Erebên Elewî ê xelkê Durizî re tekîlê xwe baş bike, wan jî di hundirî xwe kê. Çunku Sûrî ne tenê netewek e, pir netev lê hene. Xelkê Xiristiyan lê hene. Xiristiyan jî zat pirek bi tirsan re bar kirin. Yanî vê vana çiqasa pêk bîne pêk neyne niha mirov nikane tiştekî bibêje. Ji bona wê min serî da min got em nekevin hûrguliyan. Ji ber ku hûrgulî vê di pêş de hîn zelal bibine. Yanî esasen HTŞ jî û Ehmed El Şera jî bi ezmûnekê re rû bi rû ye. Ew jî ez bawer dikim ne di demekî pir dirêj, demekî nêz de vê hîn zêdetir zelal bibe ye. Ger ku bi Kurdan re îtîfaqê xwe bike, bi Elewiyan re bike, bi Duruziyan re bike, wisa Sûriyeke yek dest û ne navendî hedef bigire bê bikanibe xwe biparêze. Lê na eynî wek rejîma Beas bixwaze her tişt di Şamê de rêve bibe, wisa Sûriya ke navendî wekî Tirk dibên û wisa kontrol çêke vê di vir de pirsgirêk peyda bibin wer dixuye. Gorî rewşê niha ancak Sûriyeke ne navendî demokratîk bikanibe xwe biparêze û yekîtiya xwe biparêze. Va jî mijara pêşerojê de ku zelal bibe bi rastî her kes nav vê meraq dike. Ama hewldanê Tirkiyê ne li xêra gelên Sûriyê ye. Tirkiye li pêş hesab nexwe yê cuda ye, dixwaze hîmayê xwe çêke. Kurd pêş xwe asteng dibîne dixwaze wan tasfiye bike. Mêzeke yanî hêlekê dewleta Tirkiyê işte bi Rêber Apo re bi diyalog dixwaze hinek encaman bi dest bixe, hewldanê we pêş dixe. Li halê din jî dixwaze bi HTŞ'ê re îtîfaqê bike ji bo ku bi şidet û bi çek biçe encamê. Ji xwe vayê niha wezîrekî wan î derve heye darê hemû kî welatî dest pêk yanî îtîfaqê li hemberî Kurdan dibe çêkê. Yanî wisa wek xwe erkdar dibîne gerek li dij Kurd bê. Ne wekî wezîrekî derve wekî fermandarekî jandarma tev digere. Her behsî kuştin û îtîfaq û tunekirinê dike. Yanî ez bo wê dibêjim niha Ehmed El Şer'a çû vê wî re jî di va çerçeve de bixwazin îtîfaqekê çêbikin lê ema divê mirov li pratîkê binêre vê di jiyanê de çiqasa di meyretê keve an nekeve meyretê ew girîng e. Heval pirsên me ev bûn, heger di dawî de gotinek we hebe em bigirin. Dawî de gotina min ev e, em weke tevger û weke gel ketin qonaxekî nû. Ve Rêber Apo di panzdeh Sebatê de daxuyaniyakî girîng û dîrokî bide ye. Em weke tevger ji her îhtîmalê re amade ne. Yanî em şer re jî amade ne. Me stratejî û taktîkê xwe yê şer de zelalî jiyan kiriye. Di va xusê de pirsgirêkê me nîne. Ama ev. Projê Rêber Apo pêşxistî hîn zêdetir stratejîk û girîng e em bi wê re ne. Em ê bi wê re bine. Feqet em her îhtîmalê re jî amade ne. Dibê gelê me Rêber Apo bişopînê. Em tevgereke bi tecrübe ne. Wisa em zû zû bêle teqtî şil nakin. Em ê her nigê xwe bi cî bikin hingê gav bavêjin. Va derheqê de tevgera me jî bi tecrübe ye. Ji bona ku em va qonaxê bikin qonaxeke serkeftinê wisa yekîtiya gelan bikin qonaxeke nû, Dibe her kes bi berpirsyar nêzî va qonaxê bibe, em jî di aliyê xwe de berpirsyariyê li ser me dikeve, di vî demî de dixwazin pêk bînin. Li ser vî esasî ez hêvî me ku bi rastî roja reş, roja 15 Sebatê bibe roja azadî û demokrasî. Li ser vî esasî ez bo her kesî serkeftinê dixwazim.